Rejîm cehdê dike ku îznê nede rêwresma Newrozê li bajarê Selmasê birêve biçe. Demeke ku li seranserê Rojhilatê Kurdistanê û her li Îlamê ve bigire heta digihe Makoyê gelê me her rojê li bajar û navçeyekê de merasima pêşwazî ji Newrozê li dar dixin. Rejîma dîktatore Komara Îslamî û desthilatdarên wê li bajarê Selmasê de Cihedê dikin ku îsna birêveçûna merasima Newrozê nedin. Zêdebarî vê cehda rejîmê û organ û berpirsên wê li bajarê Selmasê, mixabin hinek kirêgirtî û xulamokên rejîmê bi nivîsandin û wajokirina tomerekê daxwaz ji desthilatdarên rejîmê û hêzên tepeserkar kirine ku Rê nedin merasima Newrozê li Selmas û derdora wê bê birêve biçe. Ev nama wan kirêgirtiyan û navê wajokerên vê namê li ber destê me ye û navê wan xulamokên xweşxizmetkarê rejimê ber destê me ye û parastiye. Hekî hewce be dê bête weşandin û aşkerakirin. Di demekê de ku li seranserê Rojhilatê Kurdistanê yeketiya gelê me kariye rejimê bêxe qedeman û bi girseyên mezin Newroz tête pêşwazîkirin, renge gelê me û xelkê bajarê Selmas û derdorê çi gazinde ji rejimê neke, çimkî dijmin e û ewa ji destê bê bi dijî gelê xwe dike. Lê serşoriyeke mezin e bo wan kes û kirêgirtiyan û bîna kesatî û mamosteyên olî li dever û gundên Selmasê di rewşeke wiha de rabin pişta xwe bidine gelê xwe û xwe ji xelkê cuda bikin û bikevine koşa rejimê de bi dijî gel bo qedexekirina çand û ferhenga kevnare hezaran salane ya neteweya Kurd.